Ez neyê bê malê, zalimê neyê bê hevalê. Êlê kulê ma min te çi kiribû çira de bi gundê me de teze bê kar û bê mal û bê heval kirin mêmo. Ew ê jor fikirî nefes. Sebrê teze kirime kor hafizekî berê diwara. Bê mal Ez ê siwan û heta li bêvaran piştê xwe me berê dîwaran bi beng û bala va tezira binêrin zalimê cîgerê min dişewite ser halê xwe yê xerab de bifikirim. Hunermend û dengbêj Baqî Xido li Kobanê li gundê Mittelê di sala 1913 de ji dayik bûye. Zalimê sera dihilim dibira radibirim Êlî zalimê min nizam û tu meryaqê xayîn te nikanim nemo Ez ê qemişe beyn û bala va tezira nan min birane li te bikim Ez ê sivan û hetanî bêmaran destê xwe dîwana Rebê alemê vedigirim niferan el bi dilê xwe yê mal şev didim qena mirim dê. Bavê wî Xidoyê Hindawî, diya wî Emşe Misto, kalkê wî Hindawî. Li şevê we min sirgûn bikêne ji gundê Qeyterê li welatê xerîban xeberdar e xeberên min in bê şeqe şeqe û gogirçina qepesan di dest çelevanekî teyran de tê dilo derdê pê binalim ez min mirim. Li zalimê çiqas geriyam hewa dinyayê dilo kulê dilê min kete sîsyan dilo dilo. Bavê Baqî Xido, Xidoyê Hindawî, wî û Mişoyê Bekebûrî stran bi hev re digotin stranên dengbêjî weke Dewrêşê Evdî û Xezal. Sebrê navê telalim û dinyayê bela bê moşa heme ser diraza gunde qeyterê bînbaşa keştikan zabita bêsnî çavişa deşta qerebûnê lî zalimê bi min nemayê xelkê şîrin bûna re bane te dikim fatelî. Di dema ku hîn hunera kurdî di nava oda de dihate xwendin, Baqî Xido hate rûdinê. Şora fesad û mizawiran. Allah Allah. Lî zalimê ketê ma bêre min û te başe te didam gelek pera te bê mayil. Êlê kule tu esre taxime sîg û berê xwe tole ji me re bi qayî û merkeb û gemîke were qolê xwe zira we ji min re dare dûmaneke gulê xwe ma ji min re şîda berda di heşt xote dila way dila. Di dema ku hîn hunera kurdî di nava oda de dihate xwendin, Baqî Xido hate rûdinê. Êlo dila mal xerab û tu nemeştirî dilo Lo dilo tu çira xwe çameştir dikî dilo tu çûçikî dilo Êlo dilo mal xerab û tu ji xwe behran xwe meştir dikî dilo Lo dilo perwaz meke tu çûçikî dilo Ez kal bûm dilo çiraqeka navî dilo perwaz meke mirine dilo. Baqî Xido bi emrê 15 salî dest bi dengbêjî kir û li kêleka wî karî bi xwe bû xoce û zarok xwendin dida. Lo dilo mal xerab û terîkê hicran û camiyan el mikirê hesret dilo Lo dilo teqapê gunan û şeran el mikirê dilo besey bêhar û besey arsiz û besey ez ê kalim dilo tu çiraqeka navî dilo. Baqî Xido du caran zewiciye. 20 zarokê wî hene, 12 xort in û 8 keçik in. Di zarokê wî karê hunerî dikin. Cemal Baqî Xido û Enwer Baqî Xido. Û kurê kurî wî ew jî di nava karê hunerê de Şêx Nebî Baqî Xido. Dilîzin li peran û zêran dilo lo dilo zat temaşe nakîn halê xwe yî xerab li serê ser xwe wet nigê xas li bezna xwe beq bê keras dilo de bese ye rezilo bese ye biyaro bese ye dest kal kirin dilo çi çiraqeka nabî dilo perwas meke mirinê dilo. Baqî Xido bi pênc zimanan zanibû, Kurdî, Erebî, Tirkî, Ermenî û Frensî. Êlo dilo mal xerabo ve peleke tu xapandî dilo Dinya nema ji xanedanê mihîme giran re dilo way Dinya nema ji gêdûk û qehwan re dilo way Dinya nema ji konên hical û pezde re dilo Peleke gîne hebandî dilo Perwaz meke mirinê dilo. Baqî Xido bi xwe pir negeriyabû, lê şihreta wî gihîşte her derê û navê wî bi hunerê li her derê belav bû. Îro dilo mal xerab û dinya nema ji pêxemberê axir zemana dûr. Dinya nema ji Hezretî Elî Xwedê Zilfeqîr Xwedê Fethê Kelan re dilo. Êlo dilo dinya nema ji koma aşiqa re dilo. Dinya nema ji aşiqe re ji eslê xane qîza keşî şêr malya re dilo. Di heft salan li pêr digera di dilo soya talê di Heleba şewtî de te şewitand di dilo. Ji hevalê wî ye hunermend Mihemed Xelîl Xazî, Hemedê Dûman. Heta roja dawî dest ji hev ber nedan û Hemedê Dûman bi wî re keman lê dida. Û gelek caran tekrîm bû ji haliyê hunermend û rewşenbîran va. Ax bilbile. Dilê min bi kule bi eleme wî. Qêrîna te dî ji dozana Şerefdîna bin gola şewitî dê bilbil û lûlû. Bilbila ax de bilbil û lûlû. Di heftê meha Şibatê di sala 2009 de li bajarê Helebê Baqî Xido jiyana xwe ji dest da. Rojeke reş bû ji bo Kobanê û ji bo hunera Kurdî. Roja koçkirina Baqî Xido, Kobanî hemû bû stranbêj û dengbêj. Kobanî hemû stran gotin û dengê Baqî Xido li asîmanê Kobanê pir geriya. Bilbila Ji stranê Baqî Xido, Xalo, Ewnî, Delalê Qîzikan, Dilo. Ehmedo Menal, Baviko û Saliho Kecê. Ji stranê ku Baqî Xido digotin, Dewrêşê Evdî, Delalê Edûlê, Teyar, Memê Alan, Xezal, Xec û Siyamend, Cebrî, Hisên Begê Zîlî. Ji hunermendê ku bi Baqî Xido re bûne arîkar di alî muzîkê re Mihemed Xelîl Xazî û Mihemed Gulî. Baqî Xido saziyek û dibistanek mezin çêkir ji dengbêjî li herêmê û erşîvek pir baş topî ser hev kir ji filiklor û çanda herêmê. Wê navê Baqî Xido bimînê di nava dilê hemû hunermend û dengbêjê Kurd de û bi taybet hunermendê Kobanê. Delal dare temaşe qelbe gule însandan ze qebîle milan teve koma şerqiya lome roma siwaran te kanê keke sedaqiya li lezan. Û roja hîro jî navendeke çandî û hunerî li bajarê Kobanê ava bûye û bi navê Navenda Çand û Hunera Baqî Xido. Ez pir şanslî me ku ez hunermendekî navdar û bilbilê deşta Sirûcê re xebitî û min kar û barê hunerî pê re kir. Erê ez temen biçûk bûm lê min gor wa stranê dengbêjiyê min tim bi xwe de didî ew qewet ku ez pê re alîkar bim bi stranê dengbêjî. Di 96 de kaseta Dewrêşê Ebdî dawî dawiya Dewrêşê Ebdî me qeyd kir. Dengbêjê Deşta Sirûcê Baqî Xido bû. Miletî me yî Kobanê pê me ye, bes hunermendê me ê bînê Baqî Xido her di cavê me. Hunermend eslê hunermenda bînê gulekê ye ku li erdê hêşin tê. Dibê nebetu minel erd we enî'u fî sema. Li erdê hêşin tê û hunermend li ezmên şewqê dibin. Hunermend Baqî Xido min pir li şirîtê wî guhdarî kirin, bes ez vê re rûneniştim û saz min nekir û gelek me îstîfade jî jê dî û hunermendê Kuran û Çewliga Deşta Sirûcê jî di vê derkê de baqî ye. Navê min Şehabê Baqî ye. Ez kurê kurê Baqî Xido me. Îro 10 sal e nemir Baqî Xido neçe ser dilovanê xwe em ê rehma Xwedê lê bê hemî hunermend bû. Baqî Xido jiyana Baqî Xido hemî hunerî bû. Berî hunerî Baqî Xido xwe xoce bû. Zarok kor kirin. Ji xwe Baqî Xido bê em bêjin hunermendê me yî niha demê ku stranekê dibêjin belkî pesne şoreşekê dikin. Ji xwe Baqî Xido jî di stranê xwe yê delal em bêjin ew dewrêş pesne şoreşa Kurd. Xelkê we jê hez dikir, ne tirkî hîst, ne sûrî hîst, alemek bû bavê Evdelê. Ê tu ji bo ji bo gora wî, tirba wî tu çi dibêjî? Ez saxî we dibêjim a tirba xwe xwese vê dinê bê a ez jî me helal kirî a pirî rind bû ji min re cihê xwe cineta alî bê. Tu sax bî, Xwedê ji te razî be. Xwez te jî razî be.